Belê temaşevanên birêz li ser rewşa Til Temir û birîna elektrîkê li ser dehên gundên bi ser bajarê Til Temirê me zanyariyên zêdetir li ser rewşa Til Temir bi taybetî rewşa elektrîkê ji mêvanê xwe birêz Qasim Ehmed Serokê Encûmena Xwecihî ya ANKS'ê li Til Temirê wergirin. Birêz Qasim hevdema te baş be berî ku em behsa rewşa elektrîkê bi sedema berdewamiya êrîşên çekdariyan, çekdara yan jî grûpên çekdar bi ser Til Temir û gundên bi ser ve. Dixwazim li ser êrîşa ku doh hat ser gundewarê Til Temir bizanibim. Çimar behsa wê êrîşê bike ziyan çi bûn? Dema we jî xweş be, şeva we bi xêr be û temaşevanê we jî. Gelekî bi xêr. Berî du roja ew êrîşa herî dawî bû ev ser bajarê Til Temir li gundê Dirdarayê ji ber Saet sê û nîvê esrê piştî nîvro bû. Di wê sedemê de du endamê Qesed bûn şehîd. Ew êrîş êrîşa dor saet û nîvekê berdewam kir. Ew êrîş dor saet û nîvekê berdewam kir. Saet sê û nîv heya saet pêncê êvarê yanî. Ew êrîşa herî dawî bû yanî. Birêz eger em behsa ziyana bikin gor ku hatiye belavkirin sivîlek temen 25 salî birîndar bûye. Çi rastiya vê yekê heye? Agahiyê di nav destê me de tenê ew herdu endamên Sûriya Demokrat, Quwetê Sûriya Demokrat şehîd ketine û herdu xort in şehîd ketine. Sivîl ti agahî li cem me tune ne. Baş. Birêz em ê bên li ser rewşa Til Temir bi giştî wek hûn hat nûçeya me jî dihat li gor ku hatiye ragihandin zanyarî bi destê arkê gihiştine. Ji ber berdewamiya êrîşên grûpên çekdar bi ser Til Temir gundê Til Temir ku ev demek dirêj tê armanckirin elektrîk bi ser nêzî 45 gundên bi ser bajarê Til Temirê hatiye birîn. Tişmar bêje niha xelk di çi rewşê de ne? Ji ber çi em bêjin ev elektrîk nayê çakirin? Sedema vê yekê çi ye? Em karin bêjin bi giştî ew yanî ev du sal in ser du sala re ji ew êrişa bi ser Serek Eniyê ve hatiye ev xelkê Zirganê heya bige digihê Til Temir ev xelk ji berî du sala de teqrîben bê eletrîk in yanî demekê hat çêkirin ew eletrîk carek din dîsa qut bû yanî ev nêzîkî pênc mehayê cara dawî ev nêzîkî pênc mehayê zêdetirî 45 heya 50 gundî bê elektrîk in yanî. Ew çekdar rê nadin ge ew çekdar rê nadin ge elektrîk çêbibe. Til Temir jî îro diro ew Til Temir jî îro diro kehreba wê tune elektrîka wê tune yê ji ber ew çekdarê bi ser opozisyona Sûrî ve ji aliyê Tirkiyê ve ew nahêlin ge herin elektrîkê çêkin. Baş e yanî xelkên wan gundan çawa jiyana xwe derbas dikin bê elektrîk? Niha di tariyê de dijîn ev ev tu dibêje pênc meh çêbûye. Yanî xelk ev pênc meh di tariyê de ne? Alet xelk ew xelk muwelidatê wan hene ê ê ê xas bu malê wan yanî ji xêrî vê tiştek tune yanî ev xelkê van gundana êgê muwelidatî wî xas bi mala wî hebe taybet bi mala wî elektrîka wî heye êg muwelidatî wî tune bin motorî wî tune be elektrîk cem wî tune yanî. Baş birêz yanî ji ber van êrîşên berdewam yên çekdaran tu kesek yanî xelkê deverê çi Til Temir be derûberê Til Temir be kesek derbeder dibe kesek malên xwe bi cih dihêlin ya xelk di malê xwe de ne? Di wan êrîşê berî çend meha bi ser aliyê Zirganê û Til Temir dihatin hinek xelk derketin lê ana xelk giş li malê xwe ne xelk giş li ser milk û erdê xwe ne. Xelk kesek derneketin. Ê hebê ê derketin balî Hesekê çûn jî balî Hesek Ziça çûn balî Qamişlo çûn gîst dîsa xelk vegeriyan malê xwe ana. Xelk karê xwe li mala xwe dikin û li ser erdê xwe û li gundê xwe û li bajarê xwe ne. Gîst vegeriyan xelk. Belê zor spas ji bo mêvanê me Qasim Ehmed Serokê Encûmena Xwecihî ya Enekesê li Til Temer. Li ser van zanyariyên ku te da me gelekî spasiya te dikim.